Mela Pîr, Mela Ezîz, Mela Pîr Kadanî. Pîr nasnavekê dîrokî ye, çendîn destnivîs û pertûkên kevn de amaje pê hatiye kirin. Mela Pîr Kadanî li sala 1900 ê li gundê Kadana ser ib devera Zêbarêj dayîk bûye. Mela Pîr Kadanî gelek rijd bûye li ser destveanîna zanîn û zanistê. Her wek zor ji zanayên Kurdistanê şeydayê fêrxwaziyê bûye di biyavên cuda cuda de. Ji bo merema zanistekê zortir û destveanîna birwanama zanistî zanayê navbirî qesta devera Amêdiyê û Etrûşê kiriye her li wî bajêrî. Birwanama 12 ilmî wergirtiye. Mela Pîr, Mela Ezîz, Mela Pîr Kadanî ji dayikbûyê 1900 ye li gundê Kadana ji dayik bûy. Şeş digel wî şeş birayê diyê hebûy û heşt xwişik. Rêza wî ya yê duwê bîye, kurê duwê bîye di xêzanê de. Mela Pîr digel birayê xwe Mela Ezîzî feqiyatiya kirî her duka pêk ve yê digeriyay. Ev gunde ye, ev e kavlêt wan, vê menteqê ev e kavlêt wan in. Heta şeş salî lêre bûyî, şeş heft salî piştî hingî lêre derkeftî û piştî çend salayî zivriye hatiye fêre hevjînî lêre pêkînayî û piştî hingî careka dî derkeftî çûye Akrê û negeriya fêre heta emrê Xwedê kirî. Yanî Ew çend salê wî lêre bûyî, şeş heft salayê lêre bûyî ke li nik babê xwe xwendî, Qur'ana xitim kirî û endek ulûmê nehewî lêre dixwendî, zanistê erebî. Piştî hingî derkeftî çûye feqiyatiyê li dinyayê ke wekî behs lê dikin çûye Akrê û Koyê û Amêdiyê û çûye heta Îranê çû û heta ser hudûdê Tirkiye mentiqa Şemdînayê çûyî. Li wêrê îcaza ilmî li Amêdiyê wergirtî li medresa Qubahan. Bes ev e dimîn teve cê ji dayikbûna wî an ev e cê bab û bapîrê wî êre ye. Mela Cibrahîl û Hecî Fehm xwişk û birayê tirk bûn yê dayikekê navê dayika we Selîma bû ez a pê nav kirî. Pa ez û em şeş xwişk û Mela Abdurehman û Abdula ewî jî yê sefê bûn ev e. Mihemed Sedîq û Ebdulxefûr û Hecî Sadiq û Hecî Enîfa ev e ji qudretê bûn. Ev e ewzê me tax û elo ev e ya me jî. Mele pîr mirovekî rastgû bû ya rastî bû yanî bi alemê digot. Ew nebê heke wekî te gotî heke ser nefsa wî nebî belê bi alemê digot ku hû bikenê hû bikenê yanî şûla baş nîşa alemê dida. Mirovekî hoy aştî bû gel gel hemû kesekî yanî heta axa nedida serê. Mirovên mezin yê axa ne da serê yanî xeberî wî dikir. Hez welatê xwe dikir, hez eşîreta xwe dikir, hez kurdîniyê dikir. Yanî hezar car şikur elhamdulillah yanî mirovekî rastgû bû. Mele Pîr mirovekê mela bû Ez şêm bêjim gelek hez zanîn û zanistê dikir. Yanî amûjgariya wî ne bes bû neviyêt wî bû kurêt wî ew bû ku bêjît bixwînin. Her kesekî hat ba wê rê pisyara êkê ya wî ew e dixwînît an naxwînît. Çîte qutabxanê an naçîte qutabxanê. Taybetî eger biçîkê dikiçike digel dabane. Ev ev pisyara geleka giring bû lalî wî ku hez dikir her kesek bixwînît. Ew bû ku ez handay çûme di nav cîhana kitêbê de û bûme xwendevan û jiyana xwe min heta nûkeş ku ez şêm bêjim rojê çar saeta pênc saeta ez xwendinê dikem. Her egereke di zivrî te fê çendê ku melepîrî her mustemir Em han te dayîn bo xwendinê û gelek cara dibêjît were vî babeteyê vexwîne, were vê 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 kitêbê vexwîne û wextê mirovî vedixwend da piştîngî pisyara li mirovî ket. Kanê tu çi lê têgihiştî? Teben ew îş çêjek bo mirovî çêdikir ku mirov yê berdewam bî di vê xwendinê. Seyda Mela Pîr, Xwedê efû ket, alimekî mezin bû li menteqeyê. Kesî le wî meşhûrtir lêre nebû ke alim biçî sualê xwe pê bike û bawrî pê bît. Eger gotban Seyda Mela Pîr ew qiseyê kirdiye le şerîetê sualê pê kiriba, hind bû hewceyî nebû sualê kesî dîke bikin. Û seydayekî wito ji bo heqî bêj bû, şermî li kesî nedikir. Heta carekî wextê xwe teleba belê û pêşî min bû, çûbûne qişlê em li Xurfê Hakimî îmtîhanên bi me dikir, îmtîhanê şefewî. Ne yê tehrîrî. Yê şefewî heta carekî her du seydayî bû, Seyda Mela Ehmed li vê di bila Hakimî ku îmtîhanê bi feqeya bikin. Şêx Ehmed Xwedê razî be wî sûc dike Mihemed Axayî. Besa da çûn çûne wêrê. Seyda Mela Pîrî ji Xwedê efu kir gotî ciwamêr ku hatin gotî îngo şolê me têk da. Ev qise hin pê nexweş bû gelek. Heta sey heta hindek pê nexweş bû belê çi de yer nekiribû li vî tê. Nexweş de Seyda Mela Pîr yanî bo dê heqî de got şermî li kes nedikir rastî. Mela Pîr Kadanî zanayek berniyaz bû li devera Behdînan. Cihê mitmana zorbey xelkê deverê bû kesek xweştivî bû di nava civakê xwe de. Rojane hevwelatiyên deverê bi giştî seredana wî dikir ji bo merema arastekirina pirsyarên şer'î û fiqî û pirsên girêdayî ib kêşên civakî ve. Aştewayî di navbera wan de saz dikir. Babê min ê Mela Pîr rahimehullah kurdekê durist bû, hez dikir ku alema vêk re bijîtin û key pêşmergeş hat çund gotî exleb şehîdên çunkî dîfaê dikin li miletê xwe. Xwedê lê xweş bî înşellah. Zor girîngî bi da pendê kurdayetiyê. Hez dikir ku kurd bibine hikûmet. Mele Pîr însanekî rêzdar bû, rêz hebû li Akrê, qeza Akrê, wekî me got qeza Akrê bî mena bi eşîretê me ve, Zêbarî ve, Sûrçî, Herkî ve û Akreya, lalî Akreya bi xweş, lalî me Akreya îhtîrameke û rêzeke taybet hebû. Û Mele Pîr însanekî alim bû, tedrîsa kirî li mizgefta miftî wextê xwe da û hesab me melûmat heyîn ser tedrîsa kirî li mizgefta Avdal Axa û li Başqala Axa û Mele Pîrî rêzeka taybet hebû xaseten lalî me hemû akreya û alimekî danzde ilim bû. Mele Pîr yê eslê wî navê wî ne Mele Pîr e, navê wî Îsameddîn bûye diristî. Bes wextê bapîrê wî emrê Xwedê diket Mele Pîr ku babê Mele Ezîzî ew melayê vê mizgeftê bûye. Wextê ew emrê Xwedê diket hingî babê wî navê wî digorî dikete Mele Pîr. Me wesîqeka heye li mal Mele Pîr ev Mele Pîr bapîrê min rengê heftê bît. Yanî şeş mele pîrê dî berî wî yêt hebûyî. Îca em nizanîn ka ev ev pîre li kêrê wergirtiye, ka bo hindê wergirtiye ke kesek bapîrê wî nav kiriye he gotiye pîr pîr paşî bûye mela û bûye mela pîr yan nisbet mertebeka dînî bûye em nizanîn vê çendê. Mela pîr me hingê dîtî pa em zêbarê bûn ezê me ta xwe hon û çûn nebû em kiçike bûn. Pa ew ê mezin ew ê ewil dayika ewilîn e me dayika we nedîtiye. Pa em ê ji zêbarê bûn em wextê ku em hatiye nehlê hatiye bora ketin me cara da hê nenikê me şerm kir qewî gel baxivîn nexwarê lazê me ta xwe yê ecê bû yê nav û deng bû. Mela Pîr Kadanî kesekê kurdperwer û dilsozê netewê xwe bû. Il çaxê ew tê de dijî gelek bi zehmet bû serbixwebûna xwe ji layê siyasî ve parastba. Belê zanayê navbirî yê berhev nebû ev çi renga întîmayê ji bo dagîrkerên Kurdistanê biketin eger bac çend ya qurs jî ba. Kitêbeka hey ji jêrnavê Hişyariya Netewî rolê qutabxaneyên ayînî di hişyariya netewî ya Kurd de ew amajê bi medresa Kadana det, mizgefta Kadana det ku êkî ji wan qutabxaneyê here here mezin û rolekî here giring hebû hebû. Pêşvebirin yan bihêzkirina hesta neteweyî lalê mirovê Kurd. Bo qeziya xwe û qewmiyeta xwe û kurdîniya xwe ji însanekê yanî zor zor yê yê wefadar bû û yê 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 muxlis bû bo qewmiyeta xwe û teb'an Rêz wekî gotî ji gelek alemê ji yê me master û filan wextê me zanî Mele Pîr gelek cara behsê wî kirî û ew behsê wî û ewa wî ya kirî ke rêzeka taybet ya hebî û îhtîrameka mezin a hebî xaseten lalî me Akreya qeza Akrêt me û gelek eşîret û etrafêt me ji. Hez kir hala pêk ve bijîtin bê teadayî û bê hemû tişt pêk ve bijîtin birayînî pêk ve bijîtin wekî misilmana emir kirî wî Quranê emir kirî înnemel mu'minûne îxwetûn misilman hemû birayê têkin yê ehlî îmandar hemû birayê têkin divê ew jî divê hemû vêk re bijîn. Bê tehdayî li kes bête kirin. Bê ferq û cudayî bû di nabeyna hemû ewê ayînî wekî ciya, wekî fela, ev di qezayê de me hebûn, cî me hebûn, fele me hebûn, bisilman hebûn, yê bê ferq û cudayî bû. Heş hindê nedikir ku tehdayî li ciya bête kirin û an li xeyrî dîn, xeyrî dînê me bête kirin, çend ku mirovekî zana bû û alimekî baş bû. Mela Pîr Kadanî pêşî kûça dawiyê biket bi çend rojeka kifnê xwe amade kiriye. Digot geştek dirêj li pêş me hemiyan heye. Lewra pêtiviye em xwe ji bo wê geşta dîr û dirêj berhev bikin. Mele Pîr kesekî vekirî bû. Hîç hes nedikir ku. Ecizî yan alozî di navbera kesî de çêbibît. Heta ku xeyrî dînîş, ne bes îslam. Mela Pîrî du sê mewqifêt hey ku renge hemû xelkek nezanît xas taybet ew xêzanayî bizanît. Êkî ji wan ew e ke wextê xwe em li gerekekê bûyîn dibêjinê Benadêrê. Benadêrê merûf e li Akrê ku Mesîhî tê de bûn, felle tê de bûn. Cîranek hebû Mele Pîrî Mensûrê Felle. Ew Mensûr hêvariya ta tenik Mele Pîrî bû axiftinê û bû sohbetê û vedigerin yê me ku wextê wan êk nexweş biba da înne lalî da pê vexwînît. Her çende mesîhî jî bûn bes nisbet wî ew tişt nebûn, nisbet wî însan bûn. Min divê dibêjim Mele Pîr wekû diyardeka zanistî li qonaxekê de li mentiqa Akrê dibêjîn xer giştî. Bi rastî diyardeka berçav bû, medreseka zanistî bû. Bi wî zanist Girîngtirîn tişt bû. Diviya daymen diviya xelk bixwînît û xelk han da ku xelkî xelk pêşkevît. Nisbet qewmiyeta kurdî û kurda û hîzba part te gulê evane li ser şerefa xwe dikir, ser mala xwe dikir, ser aîlê xwe dikir. Teb'an her kesekê li ser aîla xwe, ser mala xwe ji bête kuştin şehîd e ev e. Heta vê cayê ku nexweş bî di sê heleka la em çûn ez û Mistefa. Gotê bi Xwedê Mistefa mirina min a hatî belê ez ê nevim ez ê xwe dest nanim. Gotê ya tal e mirina tal e. Şeva hevdey 2987 emrê Xwedê kir il gereka xirga li Akrê. Wê şevê taban wî ewek hebû, gireyek hebû sîngê wî de. Yanî hema dizanî ku melepîrê li wan çûyî. Yanî me welew em kiçke bûyîn bes me hend hest kir ku em tenê nîne xudanê di vî kesey, xelkê dî ji xwe bi xudan dizanît û xelkê dî ji hest diket ku ev e yê li wan çûyî ne bes li me bi tenê çûye. Melapîr Kadanî il heyva Şubatê il sala 1987ê malavayî il dinyayê kiriye. Il goristana Başqal Axa hatiye veşartin. Eger ez nevî wî nebame, renge da bêjim mirovekê ne ji wextê xwe hatî. Yanî miroveke yê hatî ku bû serdemekî renge ew serdem serdemî wî nebûyî bît bes wî rolê xwe di wî serdemî de dît.